از مصطفی مادن دا 1993 tam dez bi karê hilberandina odan kiriye, dîroka odê berê 1000 salan dest pê kiriye. Ya ku em dizanin, her çend Ereb odê wekî berhemeka xwe dibînin jê od tembureka Tirkiye ji Kobizê hatiye peyda kirin. Od di destê Tirkiyên ku ji Xorasanê diçûn Bexdayê de hatibû dîtin. Ereban jê re pir hez kirin. Li ser xebitên û wekî amûreka xwe qebûl kirin. Wekî gelek amûrên darênê divê bo odê ji darên bikalîte heftê heştê salê ku baş hişk bûne bên bikaranîn. Li gor pêdiviyê tanêkitên veranîn û qeleşandin. Tanekî û şêweyê qeleşandinê ji bo destekê wê cuda, ji bo gewdeyê wê jî cuda ye. Li gorî pêdiviyê em dabeş dikin û dest bi karê xwe dikin. Da ku em ji kereseyê amûrekê muzîkjenê çê bikin, keda zor zehmet li pêş me ye. Ji bo çêkirina odekê divê 25-40 rojan li ser bixebitin. Buhayê odeka wiha kêm zêde 20,000 lîreyê Tirkiye. Li gor şarezahiya hostayê ku çêkiriye, dara ku jê hatiye çêkirin, xweşiya dengê jê peyda dibe bu hatê guherîn. Odên me ji 2-3 lîreyên Tirkî dest pê dike. Li gor xwesteka mirovan, dîtbariya wê û keda li ser hatiye kirin, bu hatê guherîn. Ji xwe hema bêje min bo hemû bajarên Tirkiyeyê û dişandine. Herî zêde difiroşim Almanya, Hollanda û Swêd. Ji dewletên Ereban jî Dubayê, Êraq, Erebistana Siûdiye û Sûriye. Li van deran gelek odên me hene. Gelek kes biriya medyaya sosyal me naz dikin, amûrên me yên muzîkê dibînin. Dema ji bo kirînê siparîşê didin, em dest bi çêkirinê dikin. Herkes memnûn e. Şikir, ez hewl didim müşteriyên xwe memnûn bikim. Hindî Xwedê emir daye, em ê bi vî rengî berdewam bikin.